Balafirên İsraîlî êrişeke esmanî li ser baragehekê li parêzgeha Hemayê Sûriyê encam da. Li gor Ajansa Fermî ya rejîma Sûriyê ku balafirên İsraîlê şeva yekşemê 21 meha heftan sala 2018 êrişî baragehekê li bajarê Misyaf ya bakurê Rojavayê Hemayê kir ku di encam da kuştî û birîndar ketin. Ji alîxwe ji derên opozisyona Sûriyê ragihandin ku di encama êrişa esmanî ya balafirên İsraîlê ser Misyafê hejmarek ji çekdarên Hizbullah û milîsên Îranî navbera kuştî û birîndar ketin. Lê ew yek ango nûçeya kuştina çekdarên Îranê û Hizbullah ji aliyê mîdyayên ser bi rejîmê ve hate redkirin û got ziyanên wê êrişê bi tenê madî bûn. Li gor jêderan ku balafirên İsraîlê bi 4 mûşekan êrişî baragehan li parêzgeha Hemayê kirin û mîdyayên rejîma Esed tekez kir ku 3 mûşek beriya ku li armancên xwe bikefin xistin xwar û nehiştin bigînin armancên xwe. Ku ew êriş li ser asmana Lubnanê hatibûn pêkanîn û bi taybet li devera Hermil. Li aliyekî din Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand. Teqînên bihêz bajarê Misyafê Hemayê hejandin û eger heye ku di encama bombebaranekê ji aliyê balafirên İsraîlê hatibe encamdan. Di heman demê de Rewangeha Sûrî tekez kir ku İsraîl bi 10 mûşekan kargeha berevaniya leşkerî li Misyafê kire armanc ku di encam da kuştî û birîndar hebûn.